Yani li her axaftina wî erê tu nikare. Lê vegotinê nivîskar taswîr em bêjin tiştên ku nivîskar di vegot pirtûkê de dibêje. Yani hin tişt min xwest mesela ya belkî ji çanda Mêrdîn belkî tiştek têkeve bêjin xezine yekî hevalekî xwendevanekê ji Serhedê ya jî ji Başûr. Xwest çima vê yekê ez vê rêyê bigirim? Me li hev nekir min edîtor. Yek jê kawa bû, yek jê lal bû, me got tişt nabe, bila em ortê bibînin. Carna ji min çêbû, carna ji wan çêbû, min hin peyv li gorî wê min guherand. Baş bû, wisa Renga xwe me got bila cuda be. Ya mesela em bêjin ew tiştên em ê nivîsên ev girtî gere be weşanxane em bêjin. Her kes gor em bêjin herama nivîse piçek em bêjin aloziyê derkeve. Erê piçek ew jî heye lê. Mesela şona camî mizgeft başan çêkirin. Mesela şona azan banka wan çêkirin. Divê ji wana jî yani feragat bikira. Ji xwe nêvî çûbûn. Me nêvî nêvî li hev kiribû. Me got nêvî bira Mêrdîn be. Na na. Mamosta A rastî Bawer em xas peyvên huner jî pir xweş bi tewandî em jî tewandî pir bi kar tînin. Ew jî bikaranîna wê yan sererastkirina edîtora. Sererastkirina edîtora ye. Li Mêrdîn xas tune ez ser bêjim. Bi rastî jî bi min Pêşniyara- serkeftî bû yani. Ya hin kes yani hin tişt mesela ê min jî di jiyana min de jî tam Mêrdînkî tune ye rast. Ew mamoste zanim 10 salan me dûr xebitîn. Yani va 20 salê min e ku ez li Amedê me. Yani zimanê min jî giranî Mêrdîn e, Amed e ya jî zarok zarokatiya min 8 sala li Sîlopî derbas bû. Botan e, bawer ke ez jî dizanim. Yani hemû peyvên van dera tev li hev dibin, carna yek şûna yekî digire, carna em bêjin tewangê min dişibe dere aliyê Du sala jî radyoya çikê ma Ruhayê. Yani ku ziwana jî têxim ser yani gelek tişt çê dibe. Yek hebe divê edîtorek ya jî xwendevanek piçekî ji derveyî min, ji derveyî min li pirtûkê binêre ku bêje ev peyv zêde wiha bûye, ev peyv yani piçekî herêmkî mayî ya jî ev peyv wiha yani pêdivî vî vî xebatî dibe. Vî xebatî heye yani divê yek kes were li derve lê binêre ew kes jî li weşanxaneyan de edîtor e. Ew ji be ji bo camî ez xwe tiştek bêjim mesela ku bêhtir mesela li ber peyva mizgeft zêde nayê bikaranî. Mesela li aliyê Mêrdîn jî zêde tune ew. Bêhtir camî dibêjin ji ber wî dema ku xwîner dixwîne dixwaze ku ew hinek yanî di jiyanê de kîjan peyv bê bikaranîn ku ew bê nivîsandin baştir e. Wek mesela leşker nehatiye nivîsin esker gotiye. Ana ku leşker bibêje xwîner jî yanî jê sûd nagire. Divê ya ma seyda li gundê ça di leşker bizanibe. An cî dîn bikaraniye negotiye ol. Ha ku dema ku ol binivîse er a rastî dema ez bixwînim ez bêjim ha ev nêrîna seydanê ne nivîskar ji xwe gotiye ol. Yani ji ber wî ku ol na dîn. Yani gel çi bikar tîne ku dema ol bê bikarîn ew qas xweşa xwînerê tê yani li gorî min. Lê men ciyekî me li hev nekir min û edîtorê me dîsa xwe dizanim wek wî ma. Yanî me got tewang jî xerabe bi, çî jî xerabe bi, di herêma me em bêjin yekî gundî yê ku ji Mêrdînê rabe rastiya zimanê wî. Min got dixwazim wan biparêzim. Çi xerabe bi jî hat. Yanî deng û nivîsandin jî xerabe bi. Bila wek ku ew dibêje devoka gundê me çawa bi min got dixwazim werê bêlin. Hinî jê min gelek tişt min hiştin jî. Lê pêşniya wî nabû. Yanî tam bira herêmkî bi. Yanî bira dîsa hev devok ya Mêrdînê bi. Ya gundê te bi lê ji alî nivîsandina de divê em rast bin. Mêvanê me ya berê wisa Min got bira xerabe jî yani zep anarşîzm jî yani min got na yê ewî xerabe diaxive heger bira xerabe bira nivîsandina wê jî xerabe. Erê erê. Ez werê difikirîm lê. Mamosta çend hevok Tirkî min navde dîtiye. Erê. Orta, normal, laserke, mêwe, camî, defter, ezan. Mêwe tê bikaranî. Fîkî dibêjin mêwe jî heye. Telsiz herhalde. Dema fêkê dibêjin. Bêtêl yani bêtêl. Herêmî vete. Laserke ji dereva mesela bêtêl carek ez ser çi giriya. Min got bêtêl ji Tirkiya wergera Tirkiya tê. T bi mantıqa Tirkî. Bi mantıqa Tirkiya tê. B T. Ew nabe yani. Ji Erebî hatiye işte. Laserke ji Erebî. Min got ji dereva ku ji Tirkî bê bila ji Erebî bê. Ha da. Tune. Mamosta ez tişkî bêjim. Dibe navekê lê bikin. Sevan Nîşan lêkolînkî kiriye belkî we berê para Sevan Nîşan. Sevan Nîşan ya di Kurdî de kîja ziman ji kîja ziman peyv hatine bikaranîn di edebiyata Kurdî de. Wê de dibêje ku belkî ez bêjim Türk bixeydin feqet tevû ku em cîranê hev in zî di edebiyata Kurdî de en peyvê kêm Tirkî ne. Ev zî belkî girêdayê dagirkeriyê ya da 50% Erebî û 50% Tirkî be. Yani Kemal bêje heyra ez Kurd im bira yê bi Kurdî be. Yani çi derdê me li zimanê de ne tune lê bira yê min jî xurt be. Me da mesela carekê me şopand li ser spas, peyva spas. Yani Fêrîkê Yusuf, ez dibim Fêrîk, Têmûrê Xelîl. Mesela hatibû me sohbet dikir. Goya peyva spas didî ew jî ji Ermenîstanê, Kurdê Ermenîstanê, ji wan dera heyî jî heyî Rûsî zane, Kurdî zane, Êzdiyê. Got peyva spas tiştê derbarê wê de dizane yani çima yani peyva spas kar tîne. Yani dûre ketî zimanê me ya jî tiştê sergoriya wek etîmolojîk tiştê derheqê wê yekê dizane. Got min jî ji hevalekî li wê derê got li ser vê lêkolîn kir. Peyva spas. Yani em tev Rûsî zanin got koka wê ne Rûsî. Yani spasî wa Rûsî lê koka wê ne Farsî bijî yani Ev iddia me ez dibêjim tev Kurdî. Wala ne şaş ma var ki digot divana melay Na di dîwana Şeh Evdirehmanê Axtepê de ye. Belê, e belê, tu wê de ye. Belê, tekstê berê de hene. 50 sal berê herhalde yani. Na Axtepe 150 sal berê ye. Sala 1856. İşte yani biya min yani zimanê me jî mesela ê Kurdên Bakur têra xwe ê Rojhilat jî ama. û ê Rojava jî Rojava me jî mesela dondurmê yani Tirkî bivê nevê û Erebî di wir de derbasî ziman dibe. Em bêjin li Bakur jî Tirkî biniya me ji ber Erebî derbasî peyv derbasî ziman dibe. Li Rojhilat jî bi heman şeklî Farisî û derdikeve Başûr jî dîsa Erebî. Yani derdora me tev peyvên ku bêjin dixwazin derbasî dagirkeriyekê di ziman de bikin hene.